Operasyona kontrolkirina tevahiya Rojhilatê Çemê Feratê hat ragihandin. Ev operasyon bi navêjnavbirina Daişê dê birêve biçe. Her wiha qonaxa dawiye ji bahoza Cizîrê. Fermendariya Hêzên Sûriya Demokrat dide zanîn ku şerêwan li dijî Daişê dê ji 4 mihweran birêve biçe. Bi mebesta kontrolkirina bajarê Şefa, Sûsa, her wiha hecîn mezintirîn bargehên Daişê li deverê û ev yek dê qonaxa dawî jî şerbe û nîzî di mehan dê berdewam bike. المعركة سوف تبدأ على الجبل المتبقي ما بين هجين افشر والدجي چکدارن داعش ین الدورن ناورا باجاروکن هجین و باغوز دبه هزین ما شوا ده هیوی مه دست به شر کرنه کوج چار آلیان و ایریش کرن انیا یکی جالی باخوز ها جوری بر باخوز ها جری ویا و هزین ما در باسی وی گوندی بون انیا دوی جی انیا سوسایا ویا سی جی انیا شعفا و انیا چارم جی ده هنکی درنگ بکوه او جی باجاروک هجین شرو پرچون دجوارت ناورا هزین ما و چکدارن داعش دا روددن في هذا الجبل المتبقي. Operasyona ji navbirina Daişê li Rojhilatê Çemê Feratê bi alîkariyeka asîmanî ji alî hevpeymaniya navdewletî berdewam dike. Her wiha alîkariyeka bajahî jî ji hêla artêşa Iraqî ve goptopên bajahî dê bargehên Daişê armanc bikin. Tanha gundê Baghoziyê xwarê hatiye kontrolkirin. تم التحضير للحملة من خلال ئامادەکاریان باش ji vî şerîre hatine kirin ku planeke baş hatiye danîn. Ew jî bi hemahengî gel hêzên hevpeymaniya navdewletî û hêzên Iraqî her wiha rahênan û perwerdekirin û pirçekirina hêzan bi awayekî baş. Da ku bi erkê xwe bi awayekî baş rabin. Ji aliyekî din ve korîdorên mirovî ji bo derketina sivîlan hatine vekirin û kampek ji bo pêşwazîkirina koçberên devera şer hatiye avakirin. نازحين من منطقة الاشتباكات. Piştî bi dawîkirina Daişê li deverê êdî herêm bi tevahî ew le dibe. Lê mijaraman yan nemana hêzên hevpeymaniyê û bi taybetî hêzên Emerîkî dimîne dawiya vê operasyonê. Her wiha egera êrîşên hêzên rejîmê bi ser xalên hêzên Sûriya Demokrat de jî li holê ye. Operasyona ji navbirina Daişê û rûxandina dawî bargehên wê li Rojhilatê Çemê Feratê hata ragihandin. Ev operasyon bi alîkariya hevpeymaniya navdewletî û alîkariyek bajahî ji alî artêşa Iraqê ve birêve diçe. Pêre korîdorên mirovahî bo ewlekirina sivîlan û bicîkirina wan kampên ewle de hatine amadekirin.